dixwazî kulîlkê biçinî? Ji ber ku min gelekî jê hez kir. Ez rengê wê heyran mam. Tişteke pir xweşik e. Tişteke... Hmm. Riwek! Min xwest bibêjim kulîlk. Qesta min kulîlk bû. Erê, ew kulîlkek e û kulîlk riwek in. Riwek jî zindî ne. Lê dev û çavê wê tune. Ew çawa dibe zindiyek? Her çiqas dev û çavên wê tune be jî ew riwekek e û riwek zindî ne. Eynî mîna mirov û heywanan. Mesele ev e. Hmm, mînak, ev çi ye? Ev kulîlk e. Hmm, ev çi ye? Ev dar e. Ev çi ye? Ev lavlavk e. Hmm, ev çi ye? Ev kaktûs e. Baş e, ev çi ye? Ev qaj e. Lê ev çi ye? Wî, ev dara mişmişan e. Ev jî mişmiş in. Erê, mişmiş fêkiyek e. Yanî ew jî riwekek e. Eynî mîna. Mîna zebeşan. Lê ev? Ev îsot e. Îsot zerzewat e. Yanî ew jî riwek e. Wek gizêran.